Kak Rêbaz ew kiç û jinê tevat bi wa mesûlat birin qet hî tûş gehiştine vî haletî ku êk ji wan kiçan wan jina bikujin da ku siryat eşkera nebin. Tiştê wisa Çend nefer li Hewlêrê kuştin ez li derve bûm bi rastî yanî ew katî ew ne ne li ewa min bû bes çend nefer li Hewlêrê kuştin. Kiç, jin. Ha kiç kiç jin ew ê miamî ew kiça miamî kiçek dî bû hemî kuştin. Aha. Yani tu bêjî eva Aha, belê belê belê. Taban ma vîdeoyek çê nekiribû wela filîmek çêkiribû wela xoya li nav seyarê bi xwe xoya bi gazê xinkandî. Ew çi dire we bi xwe bi xwe çê bi xwe bi gazê xwe dixenkiqînîtin ha? Belê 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 belê. Li nav gundê Îtalî li Hevlêrê kî dê xwe xindiqînît? Belê. Filmek çêkiribû ku hendek kamîre û mamîre danebûn. Kamîre hemî li destê wan e. Kamîre yê sîtiya yê hemî cihaya li ber destê wan. Ewan çi bibêtin ew dî wisa kin. Belê. Enwah til'ebê dikin bi kamîrê. Enwah teknolojiya li ber destê wan. Pare rojane rojane hîç yekekî wan li 50 milyon euro kemtir nîne. Hîç yekekî wan.